Me jê ev bû ku saleke zehmet bû, gelekî dagirtî bûyera bû. Lê li kêleka van zehmetiya, van bûyeran, van êşanan qada perwerdehiyê meşiya. Kesê gotin hebûna jinan di nîqaşê de wê hebin wê nebin. Me xwest em vê bersivê bi rêbazekî hunerî bidin ku Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn di ewqase telayiyên ku di herêma me de derbas bû, karîbû tiştekî xweşik pêşkêş bike û encamê vê perwerdehiya hanê me vê carê diyariyê Yekîniyên Parastina Jin YPJ kir ji ber ku di saya wan de Şoreşa Rojava, Şoreşa Jinên Kurd hate naskirin û belavkirin. Ji xwe me salek xwendin qedand. Salek tije teb, kelecan, kêfxweşî, westandin. Rastî me di vê salê de gelek tişt pêş xistin bi taybetî weke jin û qada sînema. Armanca me çi bû, me çi dixwest em pêşkêş bikin. Ji xwe ana di vê şahiya han de jî proje û fîlmên ku me di nava salê de çêkiribûn û ji bo dawiya salê me niha li vê derê pêşkêş kir. Rastî em gelekî kêfxweş in peymangeheke jin ku di vê astê de hatiye avakirin û bi keda jina, bi hêza jina, bi hebûna jinan îro ro Gomedro dikare fîlmên xwe li vê derê pêşkêş bike û ragihîne. Em dikarin bêjin îro ro hêza jinê dikare her tiştî bike, îrade û hebûna jinê îro ro li vê de peymangeha han ku hatiye vekirin, hatî çêkirin, sal li dû xwe derbas kirin û hîn jî berdewam dike ji bo salê nû wê çawa karekî baş û xweş û cuda pêşkêş bike.